Na her kes dizane ku Serokê Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê Ehmed Şerah çûye New Yorkê, Xwedê giravî wê li civîna Neteweyên Yekbûyî biaxive. Wê wekî yekem car yanî ji demek dirêj ve biçe li ser navê Sûrî li wê derê axaftinekê pêşkêş bike. Hevdemî wê rêxistinên mafên mirovan binpêkirin û sûcên hêzên Ehmed Şerah belav dikin. Rêxistina Human Rights Watch û him jî rêxistina Sûriyên ji bo rastî û edaletê û rêxistineke din a mafê mirovan bi navê Arşîv Sûriyê raporeke hevbeş derheqê bûyerên perava Sûriyê de belav kirine. Dibêjin ku li 24 gund û bajarokên perava Sûriyê sûc hatine kirin. Lê ne tenê vê dibêje, bi gotina wan rêxistinên mafên mirovan ev sûc û binpêkirin di bin çavdêriya Wezareta Parastinê a Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê de pêk hatine. Her sê rêxistinên mafên mirovan got ku hikûmeta veguhêz xwedî li sozên xwe derneketiye û ji ber sûcên li sê parêzgehan tu kes nehatiye dadgehkirin. Her wekî eşkere kir ku hemû sûcên li ji şeş heta dehê Adarê di bin çavdêriya Wezareta Parastinê de pêk hatine û tê de Elewî li ser nasnameya xwe hatine armanckirin û kuştin. Rapora rêxistinên mafên mirovan daxwaz dike ku gerek Hemû sûcdar bêne darizandin û rê li ber van hovîtî û sûcên bi vî awayî were girtin.